قامت بلدية شارەداریە سەلما بە هەفکاریە خەڵکێ دەست بە پێنگاوێکی پاخژیە کرد و ناوچەیە سەلما لە خۆ دەگرە. ئارمانجا سەرەکی ji vê pêngavê rakirina giyayê zêde û zibil û gemarê ji hemû kolanan. Bi îzna Xwedê em dê heft rojan li ser vê pêngavê berdewam bin. Helbet ev pêngav bi hevkariya xelkê ye, xelkê bajarokê Selma bi giştî, ez li vir gelek spasiya wan dikim. Spasiya hemû xelkê dikim û ji wan re dibêjim. Em li benda we ne ji bo ku em li ser vê pêngavê û pêngavên dinên bê. Bi îzna Xwedê berdewam bin ji bilî paqijiyê dê pêngavên wekî paqij kirina peyareyan ango sererastkirina wan û pêngavên dinên nû hebin. İnşallah. المبادرة دەستپێشخەری ji aliyê xelkê havîngeha Selmayê ve ye dەستپێشخەriya paqijkirina peyarê û rêyane yanî em xwe bixwene. Destpêşxerî wiha bû, înşala em hêvîdarin hemû nişteceyên havîngeha Selma hevkar bin û beşdarî vê destpêşxeriyê bibin ku ciwaniyê dide havîngeha Selmayê.